Silav roj baş êvar baş hevan nû nûçeyên ku di derbarê Rojavayê Kurdistanê me Amedekirine dixwazim jara pêşkeş bikim ji qada navnetewî hin nûçe hene di rojnameyên Ewropî de hin tişt hatine nivîsandin lê hin tiştê ku em dibihîzin hene. Çi ne di derbarê civîna dawî ya li Şamê de em zanin hûn bi mereq li bendê ne ji civîna li Şamê çi derket? Çi hatiye axaftin? Hevan nû ana heta vê saetê jî tu beyanateke fermî tune ye. Lê hem tişt hene em texmîn dikin. Niha tiştî ku Kurd dixwazin hene, tiştî ku Şam red dike heye. Tiştî ku Şam red dike ne li ser daxwaza Şamê ye. Yani Şam ne ser bixwe ye. Em vê yekê divê em bizanin. Şam li ser masaya Qesedê bi talîmatên dewleta Tirkiye û Erebistana Siûdî tevdigere. Erebistana Siûdî aniha asteya şovînîzma xwe dexistiye jor zimanê Erebî li ser milletê Kurd ferz dike dixwaze li Rojavayê Kurdistanê bi temamî perwerdeyî bi Erebî be. Heta Sûriya Kurda jî heye ji xwe ne? Hûn tev dizanin. Ev 14 sal em dawa çi dikin? Perwerdeyiya bi Kurdî, müfredata Kurdî, coğrafya xwe, tarîxa xwe, zanîna xwe, ilmê xwe, her tiştê xwe em bi Kurdî fêr bibin. Em ê xwe fêr bibin. Em midî tarîxa Ereban ji Ereban fêr nabin. Em dîroka Kurdan ji mamosteyên Kurdan dixwazin fêr bibin wê wisa bêje. Veya xeta Sûriya Kurdan e nikare bigore. Ev yek asayiş di destê Kurdan de be, coğrafya, serweriya coğrafya Kurdan di destê Kurdan de be. Yani çi ye serwerî? Yani îdarekirina wî, rêvebirina wî, xweseriya wê dirê veya divê destê Kurdan de be. Yani wekî din dewlemendiyê ser erdê, bin erdê, sînor, kontrol, vana askerî, artêş, Qesedê bi Şamê re bide bistîne hevkarî bikin veya ne problem. Merû dikare nîqaş bike. Vana ji nîqaşê re vekirîne. Kîjan gund bikeve rêveberiya xwe ser, kîjan gund nekeve vana nîqaşê re vekirîne. Lê tişt hene ji nîqaşê re nevekirîne. Navê wan xeta sor a Kurdan e. Perwerdeyî, asayiş û îdare yani rêvebirina herêmê. Navê çi dibe bila bibe? Xweserî dibe, federasyon dibe, ne mesele ye? Aniha li ser van xetên sor nîqaş çêbûne. Ji ber vê yekî müzakere dirêj dibin, hevan na divê ana barekî mezin ketiye ser milletê me. Milletê me divê hazir be ji her tiştî re. Eger şer ji nû ve dest pê bike, eger ev agirbest ya heye ji bo 15 roja hatibû dirêjkirin, eger di pratîkê de pêk neyê, divê milletê me şervanê xwe bi tenê nehêle. Tamam, şervan hazirin, rast e em hin tiştan dibihîzin. Lê milletê me li çar aliyên cîhanê egera nebe ser piya, eger serhildanê pêş nexe, ez qet nabêjim eger neke jî binêrin. Ez ê negatîv neaxivim. Milletê me ê li Bakurê Kurdistanê û wek el Başûrê Kurdistanê divê ji heft heta heftê salî rabe ser piya, xwenîşanê dunya alemê bide, em statû dixwazin. Em dixwazin serwer bin, em dixwazin hakimê coğrafya xwe bin, milletê xwe em bi xwe birêve bibin, em bi xwe rêve bibin. Baş e? Destê we de ye. Ana qedera Rojavayê Kurdistanê de destê we de ye, qedera Rojavayê Kurdistanê jî bandor li qedera temamê Kurdistanê dike. Rojava bi ser bikeve, Başûr jî bi ser dikeve, Bakur jî bi ser dikeve, hemî bi heva girêdayî ye. Binêrin dîsa nabêjim eger Rojava têk biçe qet nayînim bîra we jî nayînim bîra xwe jî. Gerek merûv wan zimana bikar neyîne. Eger na, eger bû divê pozîtîf be. Yani Rojava wê bi ser keve. Negatif em qet berê xwe nedine, em ji fezayê re jî tiştê negatif neşînin. Em hêvî dikin ku Şam serbixwe tev bigere, gotina şovenîzma Suudî Erebistan neyne cih, faşîzma dewleta Tirkiye li ser Kurdan ferz neke. Baş e, Ereb dixwazin yani Suudî Erebistan, Qeter tiştek ku dixwazin ji xwe kifşe, dewleta Tirkiye ji xwe ji binîva hebûna Kurdan naxwaze. Her du jî aniha Şam xistine bin hukmê xwe, bin tesîra xwe. İja ji van civînan encamekî çawa derdikeve, encamekî pozîtîv çawa mümkün e derbikeve. Êdî em muxatabê me ne Şamekî, muxatabê me ne Colaniyekî, muxatabê me Qatar e, Erebistana Suudiye, dewleta Tirkiye.
Mîna guran dor li mel girtine. Em bi vana re çawa nîqaş bikin? Tiştekî dibêjî dibê na. Xema Erebistana Siûdî ne. Bi perê we bi perê hecî aniha dî ser xwe retke bin xwe retke zar marê xwe hemî dewlemend kirine dewlemendê herî mezinê cîhanê hemî perê we. Hemî perê wan hecîyan. Ama di binya wî de jî Yemen ji birçiya dimire. Yani çawa mümkün e yani? Yani akıl heye, mantık heye. Erebistana Siûdî bi perê we perê heciya dewlemend biye ama nav fikre ku 5 milyon zarokên Yemenî ji birçiya dimirin. û quriş pere jî nade wan, xerş jî nake. Tenê wana bikartîne li hember Îranê. Ma tiştekî wisa dibe? Ma hûn diçin şer ji bo piştgirî bidin şerê mezhebî, ji bo kuştina Şiîyan, ji bo kuştina Kurdan hûn diçin hec. Yani nizanim çûna hec jî dibe were nîqaşkirin yani bi van şertan da nebe. Yani Mekke ciyê hecî divê weke Vatikanê serbixwe be. Bütçe wî ne destê Erebistana Siûdî de be. Yani alema İslamê dibe vanêka nîqaş bike nava xwe de. Yani çima Siûdî Erebistan weke dewlet dest daye ser Mekke. Ciyê pîroz ê bisilmanan. Yani ne rast e? Dibe nebe. Dibe bi serê xwe be û perê ku tê wê derê jî dibe hemî li welatên cîhanê bisilman ne bisilman. Dibe wek hev belav bibe. Veya pêşniyaza min e başê mirov rojekî din alimekî eger bibe mîvanê min pir dixwazim nîqaş bikim ama ez ê ji mijarê ji bîr bikim yani. Ji ber vê yekê nîqaşên ku ji Şamê ana tê nekirin nîqaşên li Şamê hevano İlham Ehmed li wê derê ye, Mazlûm Ebdî li wê derê ye, şandeyeke rêveberiya Xweser li wê derê ye. Yani kur û dur nîqaş dikin. Yani heta vê deqê jî tiştekî derneketiye. Na. İja derket em ê ji we re eşkere bikin. Di vê navberê de niha hevan na şerê me ê li Rojavayê Kurdistanê ji bo çi ye? Ji bo parastina mafê netewî Kurdan e. Şerê me kifş ye. Şerekî mafdar e, şerekî heq e. Şam ji bo çi şer dike? Şam li ser navê dewleta Tirkî, li ser navê Erebistana Siûdî ji bo destdayînê ser van mafê me ê netewî şer dike. Zarokên Ereban ji bo Kurd nebin xwedî heq şer dikin, zarokên Kurdan jî ji bo bibin xwedî heq şer dikin. İja dewere ji nav derkeve. Yani ji bo cîranê te nebe xwedî heq û terî xwe dî kuştinê. Yani süper ehmeqiye. Zarokên Ereban aniha li hember me şer dikin, ew ê navê xwe bisilman lêkirine, cihadîst lêkirine, dibin navê Daişî û çeteyên dewleta Tirkiyê sirf ji bo Kurd nebin xwedî heq tên xwe didin kuştinê. Ya ew çawa xwe dî kuştin ya? Yani mafê Ereban binêre mafê Erebiyan ba rast bû. Heqeten rast bû. Mafê Ereban ji bo mafê xwe bi dest bixî, tu herî şer bikî werî kuştin ez ê bêjim ya çi ciwanên qehremanin ji bo mafê xwe bi dest bixin. Ya Kurdan destaniye ser mafê Ereban, Kurdan destaniye ser mafê Tirka û zarê Tirka û çeteyê wan û Ereb û Tirk ketine nav hev ji bo bi destxistina mafê xwe. Ya kî dest daye ser mafê? Tiştê ku setine hûn hatine dest datîne ser ji bo Kurd nebe Kurd. Ji ber vê yekê dawa me Kurdan sedî sed mafdar e şik û şûpa kesekî tune ye. Taviz nedin tu însanekî. Di televîzyonan da rewşenbîrê me wextê diaxivin rojnamegerê me çapemeniya biyanî de dinivîsînin ji mafdarbûna Kurdan tu kes nikare tavîzekî bide. Ji siyasetmedarê me divê tavîza nedin. Heqê milletê Kurd ê serxwebûnê heye. Vê yekê divê merov binivîsîne li eniya xwe binivîsîne. Heqê milletê Kurd ê bikaribe dewleta xwe ava bike bi serê xwe bijî heye. Mafê xwe bikartînî bikarnayî tiştekî din e. Ama kes nikare bibêje tu rêvebirekî Kurd nikare bibêje mafê Kurdan û dewlet ava bikin tuneye. Nikare bibêje. Ama dikare bibêje heqê Kurdan ê dewleta xwe ava bikin divê hebe lê em heqê xwe îro bikar nayînin. Ew dikare bêje. Problem tune ye. Heqê xwe bikar nayînî tiş nabe. Ama heqê te heye. Binêre Mélenchon, Jean-Luc Mélenchon siyasetmedarekî giringê Fransayê doh dibêje serxwebûna Kurdistanê dibe em nîqaş bikin. Zanim zehmet e, zanim tesîr li pênc dewletan dike lê divê ji nîqaşê re vebe. Şandeyeke Kongreya Netî ya Kurdistanê kenekê ji hevserokê kenekê Ehmed Karamûs endamê revebir Doktor Şerko Hemê Emîn
Doktor Hekim Kerim, Pervin Aziz, endama Kongreya Mecda Abbas Jwan pekti ba armanca pişkiriye derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn. Hevserokê kenekî Rêzdar Ahmed Karamûz diyar kir ku armanca hatina wan ew e di vê pêvajoya zehmet de pişkiriya Kurdên Rojavayê Kurdistanê bikin. Pişkiriya Rojava erkekî netewî ye, wezîfeyekî exlaqî ye. Ahmed Karamûz bang li tevahî Kurdan kir vê erkê bicih bînin, xwedî li milletê Rojavayê Kurdistanê derbikevin. Di vê çarçovê de meş û mîtîng wê çê bibin roja 31 Mehê û 1 Sibatê. Teqabûlê kîjan rojan dike edî hûn bi xwe hesab bikin. 31 Çile 1 Sibatê li her derê Ewropayê seferberiyekê heye tam wexta wî em xwe nîşanê dunya alemê bidin. Partî, rêxistin, komele divan meş û mîtînga de tune ne. Hemî millet ya Rojavayê Kurdistanê milletê me xist pêşiya rêxistinan tiştekî pir ecêb e. Tam şoreşa. Buhara Kurdan e, bihara Kurdan e, şoreşa Kurdan e. Yani ders didin herkesî. û slogana wan jî xeta netewî ye. Ecayîb tiştekî xweş e. Yek e Kurdistan yek e. Xeta netewî ye. Tu hêzekî nikare li ber vê sloganê bisekine. Maf e, heq e. Milletê Kurd çi dixwaze ew e. Xilas. Milletê Kurd vê yekê dixwaze. Li bajarê Wanê ê Bakurê Kurdistanê bi hezaran kes ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê da ketin qadan, meşiyan, wekî din li gelek bajarên din jî hevan da. Tabî Dem Partî tevlî bûye, partiyên din tevlî bûne. Li Amedê jî li dijî êrişên ser Rojavayê Kurdistanê Platforma Saziya Demokratîk ya Amedê meş û mîtîngekî li darxist, çalakiya nobetê heye. Li Dêrsimê Platforma Saziyên Demokratîk ya Dêrsimê ew jî li bajarokê Perê yê maz girtê Dêrsimê daxuyanîdan çapemeniyê. Li Rûhayê jî bera çûka Rûhayê bi meşekî êrişên ser Rojavayê Kurdistanê hate protesto kirin. Ez gotina Bakur Rojhilatê Sûriyê dibihîzim vê derê de. Nûçe çawa ye hevanla. Meşek bi meşekî dibe êrişên li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê hat protesto kirin. Êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê. Dibe em bizanibin. Ömer Öcalan tevlî bû, Ferit Şenî Yaşar hat tevlî bû li Rûhayê li wê derê axaftin kirin. Dibe em ê bi şeref bi rûmeta xwe li ber xwe bidin. Gelê Kurd wekî dijminahiya tu gelî nake, heta niha dijminahî jî nekiriye, biratiya dibin nîr de jî qebûl nake. Gotinê xweş in ha. Gotinê xweş in. Binêre Ömer Öcalan çi gotiye? Ev der Kurdistan e axa me ye. Ji vir pêve ciyê ku em lê herin tune ye. Em ê bi rûmeta xwe bi şerefa xwe heta dawî li ber xwe bidin. Gelê Kurd dijminahiya tu milletekî din nake, biratiya dibin nîr de jî qebûl nake. Esas mesele ev e. Biratî serçava lê biratiya dibin nîr de nabe. Tu efendî ez kole nabe. Bi vî şeklî nabe. Herkes baqil be. Li Stenbolê jî înisiyatîfa dayîkên aştiyê ji bo balê bikişîne ser vê qirkirin û komkujiyên li Rojava li ber konsolosxaneya Sûriyeyê çelengek reş danî, çalakî li darxist. Di vê çarçovê de. Niha em warin ser meseleya navnetewî. Niha Tom Barak êdî şûn ve gav avitiye. Êdî Donald Trump ra qise kiriye, qise nekiriye. Ez daxuyaniya wî beyanata wî ji we re dixwînim. Hûn bi xwe jê derbixin ka guherîn di siyaseta wî de xuyat kiya nake. We got erê dibêje divê peymana di navbera Qesedê û Sûriyê de were bicîhanîn. Kîjan peyman were bicîhanîn? Peyman ma kelama Xwedê ye? Ma ayete were pêkanîn? Çima were pêkanîn? Xetên Sûriyên Kurdan re rêz neyê girtin çawa dikare were pêkanîn? Qet tiştekî jî nayê pêkanîn. Serweriya axa Kurdan, destê Kurdan de be, perwerdeyê bi Kurdî be, asayiş hebe. Yani tu çi peymantînî cî? Vê ji Şamê re bêje. Eger ev hersî xal di wê peymanê de tune bin, peyman tenê tu dikarî biqeleşînî bavê jî ser çöpê. Tu ji her tiştî dikarî tavîz bidî, lê ji perwerdeyiya Kurdî tu nikarî tavîz bidî, mana Rojava tune wê demê. Niha hevan no.
Divê demê de ku dorpêçî êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê berdewam dikin, yek ji aliyên vê êrişê Wezîrê Karê Derve ê Dewleta Tirk Hakan Fîdan e bi tevê sefîrê bilind ê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Tom Barak ra li Enqereyê hevûdû dîtin, tekildarê hevdîtinê daxuyaniyekê nehate dayîn. Li aliyê din hate ragihandin ku Wezîrê Karê Derve yê Îranê Abbas Iraqçî jî wê roja siyê çile yanî siyê çile dike sibê ne roja îniyê ew ê biçe Tirkiye. Iraqçî wê di serdanê de bi Hakan Fîdan re rûnê çavlerê ku tekiliyên navbera Tirkiye Îranê ewlehiya herêmê ew ê bêne nirxandin, ew ê bêne guftûgû kirin. Bayan tiştê mühim in. Niha dor li Îranê jî teng bûye. Di demên pêşme de dibe ku şer û pevçûn çê bibin, dibe ku êrişên İsraîlê çê bibin. Niha ev meseleyekî ye. Mesela Îranê mê paşê behs bikin. Niha nûnerê Amerîkayê ji karûbarên Sûriyê berpirsiyar Tom Barak ragihand ku ew piştgiriyê didin kêmkirina rageşiya navbera hikûmeta Sûriyê û Qesedê. Barak balkişan ser giringiya bi cîhanîna peymana hîjdê çile di derbarê rewşa dawiya Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê de helwesta welatê xwe carekê din eşkere kir. Ka em binirin çi ye helwesta welatê wî? Piştgiriya wan ya yekgirtî ji bo sê xalên sereke berdewam e. Kêmkirina rageşiya navbera Sûriyê û Qesedê de yani alozî şer û pevçûn bi dawî bibin. Rast e. Entegrasyona bi hevkariya entegrasyona bi hevkariyê ya peymana hîjdê çile di navbera Qesedê û Şamê de û pêşvebirina hevpeymaniya navnetewiya li dijî Daişê. Niha Tom Barak bi xwe got wezîfeya Qesedê bi dawî bîye. Mîsyona ku me 10 salê daye Qesedê bi dawî bîye. Mîsyon jî wezîfe jî şerê li hember Daişê bû. Em xulamê bavê wan in. Aniha jî dibêje Qesedê jî hikûmeta Şamê jî dibe di şerê li hember Daişê de li ser karê xwe bin. Ev yani hevpeymanî dibe zirar nebîne. Ev daxuyaniya Barak piştî civîna wî li gel Wezîrê Karê Derve Fransayê Jean-Noël Barrot hatiye. Wezîra Karê Derve ya Brîtanya Yves Cooper jî, Wezîra Dewletê ya Almanya Serap Güler jî, alîkara wezîrê Alman bû Serap Güler. Bu an ra civîn çêbû. Piştî vê civînê daxuyanî daye. Amerika, Fransa, Almanya, Brîtanya piştî vê civînê daxuyaniyekê hevpar belav kiribûn. Piştgirî dabûn di rêşkirina agirbesta 15 rojî. Ew agirbest heye lê hêzên Şamê jê re hurmet nagirin. Çi dibêjin ew dewletên ku tevlî civînê bûne em daxwaz dikin ji hemû aliyan bi tundî girêdayê agirbestê bin, xwe ragirin, şerê hev nekin. Erê xweş e wisa bibêjin. Ama basa mafê Kurdan nakin. Em bangê hemû aliyên derve jî dikin ku ji bo aştî û kêmkirina tundiyê tevlî me bibin. Hemû aliyên derve jî qesta wî Türkiye, Arabistana Suudî, Qatar e. Yani dibe meseleyê tev nedin, meseleyê sor nekin. Van çar welatan teqezî li ser parastina sivîlan bi nesaziya sivîl jî kir piştgirî da vekirina korîdorên mirovî ji bo Kobanî. Di beşekî daxuyaniyê de aliyan balkişan ser rewşa Kobanî bi taybetî em teqez dikin ku divê ev korîdor were parastin. Xizmetguzariyên sereke li bajarê Kobanî werin destpê kirin. Welatên Rojavayê daxwaz kir ku agirbesta demkî bibe daîmî, danûstendin ji bo çareseriya aştiyanê destpê bikin. Em daxwaz dikin ku bi lez danûstandin dest pê bikin armanca entegrasyona aştiyane domdar a li Rojavayê Kurdistanê di nava dewletekê yekgirtî de xwedî serwer de baweyekî bi bandor mafê hemî welatiyan were misogerkirin. Niha rola Herêma Başûrê Kurdistanê heye, metirsiya Daişê heye, basa wê yekî jî dikin dibêje em piştgiriyê didin rola girîng ya hevbeşan di nav da Iraqê heye, Herêma Kurdistanê heye, hikûmeta Sûriyê, Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê jî di nav da ne. Di nava wê koalîsyona şerê li hember Daişê. Em tev dizanin süper sextekar in bana. Yani Daîş bi ala xwe bi sembolê xwe tê li hember Kurdan şer dike em zanin hêzên hevpeymanê lê temaşe dikin. Em zanin li Şamê hêzên Daişê hene. Hişyarî hate dayîn ku divê rê li ber valahiyekê ewlehiyê li derdora girtîgeha Daişê were girtin ji bo vê mebestê jî biryar hate dayîn ku bi lez civîneke hevpeymaniya navdewletiya li dijî Daişê were li darxistin. Niha
tê gotin ku di demên pêş me de dibe ku li Parîsê civînekî çêbe vê nîvre me ji we re bas kiribû. Eger civîna li Parîsê çêbe tê wê manê ku êdî di qada navnetewî de wê çavdêr hebin, garantor wê hebin ji ber ku bi vî şiklî nabe. Niha PYD daxuyaniyekî daye hevanno. PYD jî ka em bidirin çi dibêje. Ev PYD ya Kobaniyê ye. Em ji bo bi destxistina mafên xwe yên rewa xwedî biryardariyeke xurtin. Ev mühîm e. Milletê me dibe şervanên xwe bi tenê nehêle hevanno. PYD a bajarê Kobanî di derbarê êrişên li ser herêmê û qetilkirina sivîlan û berxwedana gel de daxuyaniyekê daye bi vî şeklî ye daxuyanî. Min hema hinekî kin kiriye ez pir kin ji we re dixwînim. Rewşa bajarê Komarê ku niha pê re rûbirû ye rastî êrişên û dorpêçan daye em jî weke partiya PYD a Kobanî di şerê li dijî terorê de jiyana ciwanên ku jiyana xwe ji dest dane em wana bi bîr tînin. Em tev dizanin Kobanî di şerê li dijî terorê de canê ciwanên xwe yên herî baş feda kiriye. Niha em bi piştgiriyeke siyasî ya rastîne ku wê berdewamiya rêya xwe ya ber bi ewlehiyî û aramî ve xurt bike, mafê gelê xwe di çarçoveyeke dadperwer û demokratîk ya Sûriyê de garantî bike, min daxuyanî neguherandiye a wan e ez bi şiklê wan dixwînim, Kurdî jî ya wan e. Ji ber vê yekê dirêj be jî ya wan e wisa ye. Em piştgiriya maddî ya ku ji hêla hin aliyan ve di van demên dijwar de hatiye dahîn qebûl dikin, teqdîr dikin, îro em hewceyê piştgiriyeke siyasî ya bi bandorin ku mafê me yê parastina bajarê xwe û ewlehiya gelê xwe garantî dike. Wekî din em spasiya milletê xwe ê Kurd dikin li çar perçên Kurdistanê, Bakur, Rojhilat, Başûr. Ev jî diyar dike ku yeketiya Kurdan ji her demê bêtir giring e ji bo xurtkirina berxwedana me li hember dijwariyan û li hember van êrişên li ser me. Em wekî PYD bêdawî biryardarin. Heqê xwe mafê xwe yê rewa bi dest bixin. Em hêviya bi destxistina ewlehî û rûmetê ji bo gelê xwe li Kobaniyê digirin. Em piştrast dikin ku rêya ku me hilbijartiye ne hêsane lêbelê tekoşîneke dirêj be jî em ê hewldanên xwe bidomînin. Hewldanên hevgirtî, piştgiriya siyasî, dîplomatîk a berdewam ji hemû aliyên ku baweriya wan bi edaletê heye, bi wekevî heye, pêdiviya me bi we heye dibêje PYD. Yeketiya Ewropa jî ketiye nava hereketekî, ew jî tiştekî cuda ye hevanno. Berpirsyara siyaseta karê derve ya Yeketiya Ewropayê Kaja Kallasê ragihand ku wezîrên karê derve yên welatên endam ê di nava Yeketiyê de gavekê diyarker avêtine supayê pasteran ya Îranê wekî rêxistinekê terorîst nîşan dane. Berpirsyara siyaseta derve ya Yeketiya Ewropayê Kaja Kallasê di derbarê mijarê de li ser hesabê xwe X'ê daxuyaniyekî belav kiriye. Çi dibêje? Dibê Yeketiya Ewropayê gavekî diyarker avêtiye, supayê pasteran ya Îranê, artêşa Îranî wekî rêxistineke terorîst pê nasê kiriye. Berpirsa siyaseta derve çi dibêje? Şiyariyeke tund jî daye berpirsên bilindiyên Tehranê. Dibe her rejîma ku bi hezaran kes ji gelê xwe dikuje ji bo hilweşîna xwe dixebite. Ev biryarê Yeketiya Ewropayê piştî çendîn hefteyên giran ê li Îranê pêk hat. Doh me bihîst behsa kuştina 50,000 insana tê kirin. Rast e, nerast e, çi we? Yeketiya Ewropayê weketiya nava hereketê li hember Îranê. Ev tiştekî baş e. Niha gelek gavên din jî hatine avêtin. Meseleyên tedbîrên aborî, tiştên wisa yani ambargo wana mühîm in. Niha hevanno ez tiştekî din nîşanî we bidim. Em viya rakin. Deqekî. Niha çapemeniya Ewropayê jî cih dide nivîskarên me, cih dide rojnamegerên me ka çi peyam hatine ji me re em binêrin. Ya ev kampanya hatibû destpêkirin, ev kampanya temam e. Yani tanê me pir cara got, me got kampanya temam e, süper e. Li Sûriye û derveyê wê ji bo parastina Kurdan piştgiriyeke du partiya ya hêzdar heye. Niha daxuyaniyekî hatiye veya ji ku dirê?
Senatörün Amerikî Lindsey Graham, Richard Bloomberg di bersiva êrişên dubare yên hêzên hikûmeta Sûriyê li dijî Qesedê de bi rêberê îro qanûna rizgarkirina Kurdan pêşkêş kirin. Yani ev qanûna ku ana me behs kiribû hevandan. Ew qanûn ana hatiye pêşkêş kirin. Ev tiştekî baş e. Yani ew ê were qebûlkirin nê qebûlkirin hê nediyar e. Aniha qanûna parastina Kurdan pêşkêşî Kongrê hatiye kirin. Ev qanûn pêşniyaz dike ku li hember berpirsên hikûmeta Sûriyê saziyên darayî kesên biyanî yên ku bi hikûmeta Sûriyê re di nava danûstandanên eskerî dane basa dewleta Tirkiye dike ew ê ceza werin sepandin. Dewleta Tirkiye jî eger bi Şamê re tev bigere li hember Kurdan ew ê werin ceza kirin. Di dema hewldanên Amerîkayê de ji bo tunekirina xilafeta Daişê Qesedê rolekî gelekî giring lîstiye di wê daxuyaniyê de tê gotin. Piştî hilweşandina wê Qesedê kontrola Bakurê Rojhilatê Sûriyê bi dest xistibû. Piştî ku hikûmeta Esad hate hilweşandin, serokê nû yê dewleta Sûriye Ehmed El-Şara di bin navê yekkirina welat de kampanyayekê li dijî Qesedê da dest pê kirin li dijî Rêveberiya Kurdan. Dibe delîl hene ku ev êriş bi Tirkiye re têne koordîne kirin. Jaliyê dewleta Tirkiye ve têne piştgirî kirin. Di nava herema ku Qesedê kontrol dike de zindanên Daişê hene. Planiya wan jaliyê hêzên Kurd ve têne parastin. Nêzîkî 1000 askerên Amerîkî jî li wê derê cihê digirin. Êrişên li dijî Kurdan ne têne îstiqrara herêmê, her wiha ewlehiya askerên Amerîkayê tekîlên Amerîka bi hikûmeta nû ya Sûriye re tehdît dikin. Ev rewş dikare bibe sedema vegera Daişê jî, parastina hevalbendan, parastina şirîgên Amerîkayê, nehîştina ku Daîş dîsa hêz bigire ji bo ewlehiya netewî Amerîkayê pir giring e, dibêje Lindsey Graham. Vana mühim in hevandan. Deqekî wekî din çi dibêje. Ez bawer dikim ku hewceyê em Kurdan li Sûriyê li derveyê wê biparêzin ji ber ku ew hevalbendên bi bawerin êrişkirina li ser wan wê pozisyona Amerîkayê qels bike, lawaz bike, pêşa roja Sûriyê asteng bike, yên ku difikirin ku dikarin bê encam êriş bikin ew ê şaş bin. Yani eger hûn êrişê ser Kurdan bikin muhaqqaq wê encamekî derkeve. Yani wê belayekî were serê we dibêje. Êrişkirina li ser wan pozisyona Amerîkayê lawaz bike, siber roja Sûriyê asteng bike, yên ku difikirin ev baş e. Wekî din Blumenthal jî got divê em wisa hereket bikin da ku Kurdan li Sûriyê biparêzin. Wan ji her cure tolhildanê biparêzin dibêje. Naveroka qanûnê çi hevanna binêrin. Vana tiştê mühim in. Yani niha hatiye min pêş de hazir nekiriye, ana hatiye ez wisa zû zû were dixwînim. Li hember berpirsên hikûmeta Sûriyê saziyên darayî kesên ku bi hikûmetê re di nava danûstandanên eskerî dane, di nava aboriyê dane, ceza li wan tê birîn. Yek. Du, rola Qesedê di şerê li dijî Daişê de tê qebûlkirin pejirandin. Heyet Tahrir el Şam HTŞ dîsa weke rêxistina terorîst a biyanî tê nasandin. Süper. Ji bo rakirina statûya dewleta ku terorê piştgirî dike, yani ji bo rakirina statûya ku dewleta ku piştgirî dide terorê ya Sûriyê çavdêriya Kongrê Hewcê ye. Sûriye weke dewlet piştgirî dide terorê. Ji bo ku ev statû ji nû ve were bi cîhanîn dibe Kongre bikeve nava hereketê. Çavdêrî yani. Çavdêriya Kongrê Hewcê ye. Yani Kongre wê biçe Sûriyê çavdêrî bike ka ev dewlet piştgirî dide terorîzmî yan na. Hêza serokatiyê dikare cezayan rawestîne ege hikûmeta Sûriyê êrişên li dijî Qesedê rawestîne. û vê yekê bi Kongrê re piştrast bike. Yani serokê Amerîkayê bi tena serê xwe jî nikare. Dibe bi Kongrê re bi xwe bikaribe tespît û îspat bike ku ev hikûmeta Sûriyê li dijî Qesedê şer nake, şerê xwe daye rawestandin, baqil bîye. Ege êriş dîsa dest pê bikin hemû ceza wê tawilê dîsa werin pêkanê.
Lindsey Graham dibêje îro min û Richard Blumenthal me qanûna parastina Kurdan me pêşkeş kiriye. Eger ev bibe qanûn, eger ev were qebûlkirin tiştekî süper e. Ew tiştî ku min ji we re xwend ev in. Niha hevan ez tiştekî dijî ji we re bêjim. Niha Frankfurter Rundschau cih daye nivîskareke me Leylan Uca. Niha em vê nivîsê bi hev re bixwînin. Me qismekî piçûk dixwînim. Tabii nivîs gelekî dirêj e. Nişane ve bidim çi qasê binêrin. Veya behsa Kurdan dike. Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Yani ev rojnameyekî xwedî îtîbar e Frankfurter Rundschau. We goterê mühim e ku cih dide rojnameger nivîskarekê Kurd Leylan xanimê em jî spas dikin ji vê rojnamê re. Em hêvî dikin ku hemî rojnamevanê me, nivîskarê me bikaribin di çapemeniya Ewropayê de ciyekî girîng bigirin û nivîsê xwe bide weşandin behsa dew û doza Kurdan bikin. Weya mühim e. Ev numune ye binêrin. Nivîs lêkolînekî ye, berfireh he. Kurdkîne ji kudirêtên dawa wan çi ye, mafê wan çi ye, soranin, goranin, lorin, zazan e, yani kirmancin, dîroka Kurdan bi tevahî hatiye rêzkirin heta dawî. Hevalê ku bixwazin dikarin di Frankfurter Rundschau de bixwînin. Yani nivîs yani li Bakur, İran, li Kudirê çi qas Kurd hene dawa Kurdan, şerê Kurdan, tekoşîna Kurdan yek bi yek hatiye rêzkirin. Weya mühim e. Yani Kurd çima li Sûriyê şer dikin. Ewropî divê fehm bikine niha çarenûsa Kurdan li Rojhata Navîn heta dawiya bi êş dibêje Frankfurter Rundschau. Gelê Kurd bi dehan salan koçberî tunekirinê tehemûl kiriye amade ye heta dawiya dawî şer bike dibêje rojnameger nivîskar Leylan Uca. Rewşa hêyî ya li Sûriyê tevahiya nüfusa Kurdan ya li çar aliyê cîhanê hejandiye rakiriye ser piyan. Her roj bi hezaran Kurd li her derê derdikevin kolanan daxwaza bi dawiyanîna piştgiriya ji bo hikûmeta Devletîya Sûriyê dikin. Daxwaz dikin ku êrişên eskerî yên li ser Kurdan bi dawî bibin. Daxwazin milîsên İslamî yên hevalbendê wan yên li ser deverên Kurdan hebûna wan li wê derê bi dawî bibe. Êrişên ku dibin sedema binpêkirinên giran ê mafê mirovan in ev dibêje. Digel ku di sala 2014 de Kurd dişare li dijî Dewleta İslamî Daişê de hevalbendên Amerîkayê bûn jî bi serkeftî Daîş têk birin jî weke qehremanên navnetewî jî hatin pênasêkirin lêbelê çi bû îro ew bi piranî bi tena serê xwe hatine îştin aniha bi şer re rûbirûne li ber çavê dunya alemê dibêje Leylan Uca. Niha heremên Kurdî yên Kobanî Hesekî dibin dorpêçê de ne. Jin, mêr, genç, kal di hişyariyekê bilind de ne. Yani çavê wan li agire yani di şer re kengê bisekine çawa bibe di nava endîşê de ne. Ya herî xirab dibe li gorî rêxistinên alîkariyê êriş bûne sedema koçberiyê biye sedema qutbûna elektrîk û avê xirabbûna rewşa mirovî aniha di astê herî bilind de ye. Bi taybetî li Kobaniyê ji ber dorpêçê ev çend rojên didome nebûna pêdiviyên girîng 5 zarokan jiyana xwe ji dest daye ji sermayê. Rewşa bi lez û bez zêde dibe acîliyet aniha xwe fers kiriye. Ji bo nüfusa Kurd dibe meseleyên giran hene. Pirsgirêkên hebûn û nebûnê ye. Man û nemanê ye. Rewşa heyî nikare bi tenê were dîtin. Ew dibe çarçoveyekê dîrokî de ye ku rewşa siyasî civakî ya Kurdan li Rojhata Navîn êdî şekil dikire. Êdî dikeve nava meselê Rojhata Navîn, Rojavayê Kurdistanê ji bo Kurdan çima meseleyekî stratejîk e. Çima man û neman e. Girîng e behsa wê yekê dike êdî ez eşkere nekim hevalên ku merex bikin yani ji bo femkirina bu yerên heyî pêdiviye çarçoveya dîrokî civakî ya Kurdan were lêkolîn kirin û paşê jî cih dide lêkolîna xwe. Yani ez li ser vê nesekinim temame hevalê me ê bixwazin dikarin biçin Leylan Uca de Frankfurter Rundschau da bixwînin û ez hêvî dikim hevalê me rojnameger jî aniha îmkan heye hevan binêrin. Google Translate heye. Hûn nivîsê xwe eger zimanê we biyanî terê neke jî hûn dikarin bi rê û rebazên cuda nivîsê xwe ê bi Kurdî û bi Tirkî wergerinin zimanê biyanî û di çapemeniya wan de biweşînin. Ev yek niha qanûna ku hatiye pêşkêşkirin li Amerîkayê ez dîsa ji we re dubare bikim
Devleta Tirkiye heval dipirsin dibêjin Devleta Tirkiye ji serê kaniyê vekişiya. Hevanno Devleta Tirkiye ji serê kaniyê ve nekişiya ye. Baweyekî formalîte ji ber van cezayan dibe ku xemîna vekişandî nîşan bide lê çeteyê wan ê herî hov têdane. Aniha li serê kaniyê tiştekî bibe stûyê Devleta Tirkiye de ye. Lê Devleta Tirkiye wextê bawekî fermî vekişe çete hovîtiya xwe li wê derê didomînin. Milletê me Kurd eger nikaribe vegere serê kaniyê vala biye vala nebiye mana wî tune ye. Tamam. Ez binêrim Senatoya Amerîkayê dibêje proje yasaya parastina Kurdan aniha hatiye pêşkêşkirin. Di proje yasayê de çi heye hevan da? Lindsey Graham û Richard Blumenthal proje yasaya bi navê Yasaya Parastina Kurdan pêşkêşkirin. Ev pêngav wekî bersivekî ye li dijî êrişên dubare yên hêzê hikûmeta Sûriyê yên li ser Qesedê. Proje yasa daxwaza sepandina cezayan dike li ser berpirs û saziyên darayî yani yê aborî pere ê hikûmeta Sûriyê. Ew kesên biyanî jî dikevin ber cezayan ku bi her awayî çi eskerî çi darayî ekonomî alîkariya hikûmeta Sûriyê dikin. Dewleta Tirkiye. Dewleta Tirkiye tê cezakirin ji ber ku êrişê Kurdan kiriye bi Sûriyê re. Wana hemî nûçe herî muhim ya îro ev e. Flaş nûçe ev e. Rola Qesedê guherînên li Sûriyê. Di dema hewldanên Amerîka yên ji bo ji navberîna xîlafeta Daişê de Qesedê roleke mezin di serkeftina operasyonan da lîstiye. Piştî têkçûna xîlafeta Daişê Qesedê Bakur Rojhilatê Sûriyê kontrol kiriye. Ev daxuyaniya wan e hevan da. Li gorî daxuyaniya nivîskiya senatoran piştî hilweşîna hikûmeta Esad, serokê nû yê Sûriyê Ehmed Elşara dibin navê yekxistina welat de dest bi kampanyayeke li dijî Qesedê kir. Di daxuyaniyê de tê gotin belge hene nîşan didin ku êrişên li ser Qesedê bi hemahengî, hevkarî, alîkariya Dewleta Tirkiye têne kirin. Di navçeyên dibin kontrola Qesedê de li wan heremên Kurdan, zindanên Daişî hene. Ji aliyê hêzên Kurdan ve tê parastin. Nêzîkî hezar eskerên Amerîkî jî li wê derê ne. Êrişên li ser Kurdan ne tenê gefê li aramiya heremê dixwin. Her wiha ewlehiya eskerên Amerîkî pêwendiyên bi hikûmeta nû ya Sûriye re jî dixe nava xeteriyê. Yek ji metirsiyên sereke jî sebeba serhildana dubare ya Daişê ye. Yani dikare rêlber ji nûva geşbûna Daişê ve bike. Ev şerê îro li Hemer Qesedê. Lindsey Graham li ser proje yasayê got ez bawerim piştgiriyeke xurt ya her du partiyan heye ji bo parastina Kurdan li Sûriyê û li derveyê wê. Her du partî qesda wî demokrat û komargerin li Amerîkayê. Du partî hene. Yek ya Donald Trump e, yek jî ya Biden bû. Yani komarger, cumhuriyetçî û demokrat. Ez bawerim piştgiriyeke xurt ya her du partiyan heye, ev ê derbas be dibêje, ji bo parastina Kurdan li Sûriyê û li derveyê wê. Parastina Kurdan li Sûriyê û derveyê wê. Ez bala we dikişîna derveyê Sûriyê jî. Li derveyê Sûriyê jî kê êrişê Kurdan bike ew ê jî were cezakirin. Çünkü Kurd hevpeymanên ciyê baweriyê yên Amerîkayê ne. Baweriya me bi Kurdan tê. Ew qasa basît. Kî çawa fehm dike bila fehm ke. Vê sibê çi ji were gotibû li Amerîkayê hevanno îjab nake em dewleta Amerîkayê bigirin hemberî xwe. Li wê derê dostê me hene. İnsanên ji me hez dikin hene. Di nava Pentagonê de, di nava eskeriyê de, di nava îstixbarata Amerîkayê de însanên ku ji Kurda hez dikin hene. Binêrin? Li Kongra Amerîkayê ev her du senatör pêşengî kirin ji bo vê. Qesedê ku hêmaneke mezin a Kurdan tê de heye, di serdema yekem ya Serok Trump de barê giran ê şerê têkbirina Daişê hilgirtin. Graham her wiha hişyarî da got ez dizanim Sûriye ji çar aliyê çandî etnîkî û siyasî ve aloz e. Êrişkirina ser Kurdan pêgeha Amerîkayê gelekî lawaz dike. Yani îtibara Amerîkayê jî ser û bin dike. Rê li ber geşbûna Sûriyê wekî welatekî digire. Ji van welatan yan jî ji wan komên ku bawer dikin ku êrişkirina ser Kurdan li Sûriyê wê bê encam be, ez ji wan re bibêjim hûn di nava şaştiyeke mezin de ne. Ez vê cumlê dubare dikim ji ber ku têda gefekî tehdîtekî pir ciddî heye. Dibêje ew welatên ku êrişê ser Kurdan dikin.
ew komên çete ku êrişê ser Kurdan dikin eger bawer dikin ku ev êrişê wan bê encam bimîne yani berdêla wê wê tune be divê xwedxapînin. Hûn ê bibînin berdêlekî pir mezin wê hebe. Senatör Richard Blumenthal jî teqez kir bi baweriya min dibêje em Kurdan li Sûriyê biparêzin. Em gavan bavêjin ji bo piştrast bibin ku ew li hember her torhildanekî hikûmeta Sûriyê parastîne. Divê em emîn bibin ku hikûmeta Sûriyê û welatên cîran ku piştgirî didin Sûriyê Kurdan rehet berdin. Niha proje yasaya parastina Kurdan çawa ye? Ji çend xalan pêk de. Yek, pêkanîna cezayan ji em jê re dibêjin sepandina cezayan li ser berpirs li ser saziyên hikûmeta Sûriyê û her aliyê biyanî ku piştevaniya wan dike. Yani vaya îcab dike em vekin hevan no binêrin. Divê em ê ceza bibarînin li ser wan berpirsyarên hikûmetê û li ser saziyên hikûmeta Sûriyê em ê ceza bibarînin ser her aliyên biyanî yani dewleta Tirkiye ku piştgirî dide van çeteyan. Du, di meseleya ji holêrakirina Daişê de dibe em rola Qesedê baş bibînin. Sê, pênasêkirina desteya Tehrir el Şam wekî rêxistina terorîst ya biyanî. Eger Sûriye êrişê ser Kurdan bike, heteşe wê bikeve lîsteya terorê. Ji bo derxistina navê Sûriye ji lîsteya welatên ku piştgiriya terorê dikin, divê Kongre biryarê bide. Desthilatê dide Serokê Amerîkayê yani Kongre hukm biryarê dide Serokê Amerîkayê ku cezayan rawestîne lê bi şertekî. Tamam mı? Tamam. Heqê Serokê Amerîkayê heye cezayan rawestîne bi şertê ku ji Kongrê re piştrast bike, Kongrê îqna bike ku hikûmeta Sûriye hemû êrişên li ser Qesedê rawestandine. Süper. Donald Trump ji Ewropê ve di meseleya Kurdan, di meseleya êrişa ser Kurdan de ez cezayên li ser Sûriyê dikarim rakim êdî nikare bi tena serê xwe tevgere. Divê Kongrê îqna bike ku Sûriye baqil biye. Hevan no. Çima demekî gelekî giring e hûn zanin? Aniha heyeta Qesedê li Şamê ye. Hêviya me ew e ku biryarekî nestan dibin. Hêviya me ew e ku haya wan ji vê Kongrê hebe. Hevalê me Rojavayê Kurdistanê eger bi wan re di tekiliya telefonê de bin, bila aniha çi qas dikirin berê ku îmza xwe bavêjin binê tiştekî zeman hinekî dirêj bikin. Heta ku ev qanûn derbas bibe. Ji bo derxistina navê Sûriye ji lîsteya welatên ku piştgirî didin terorê divê Kongre biryarê bide. û dîsa Kongre yani desthilatê dide Serokê Amerîkayê ji bo cezayan rawestîne, tamam? Yani lê bi şertê ku Kongre piştrast bike, îqna bike ku hikûmeta Sûriye hemû êrişên li ser Qesedê rawestandine. Ya dawî eger hikûmeta Sûriye dest bi êrişan bike divê Serok yani Donald Trump yekser hemû cezayan vegerîne ser Sûriye. Yani Donald Trump divê Sûriye ne tenê Sûriye ceza bike hemû dewletên ku bi Sûriye re di nava sûç dane li hember Kurdan divê werin ceza kirin. Vaya hevan no qanûnekî ye ji bo parastina Kurdan. Qanûna parastina Kurdan di dîrokê de cara yekeme dikeve nava qanûnên dewletekî. Ew jî Amerîkayê hêza herî mezin a cîhanê ye. Ez dibêjim qey Amerîka bi vê şeklê dikare xwe bide efûkirin. Lindsey Graham mala te ava. Gelek spas dikim. Ez hêvî dikim ku endamên Kongre, senatörên Amerîkî hemî piştgirî bidin vê pêşniyaz yasayê ji bo derkeve û em jî milletê Kurd em spasiya Amerîkayê bikin. Di nava rojhilata navîn de di nava ew qasa hovan de em perperîşan bûne wekî milletê Kurd pêdiviya me bi piştgiriya derve heye. Heye. Heye.
Hevan ez diçim xwe amade dikim. Ez diçim xwe amade dikim. Saat 21 de 22 de li gorî saeta Ewropayê ez ê ji were bültenekî amade bikim. Eger hevalekî bibînim hevalekî rojnameger em pêra nîqaş bikin ka ji vir û pê ve çi diçe. Ji xwe aniha civîna li Şamê jî dibe ku bi dawî be û encamê wî jî werin ragihandin. Ez dibêjim qey girîng e ev deqeyên em di nav dane. We got erê? Temam. We çi nivîsiye ji min re? We çi nivîsiye deqekî? Ya hevan no qarşê Dem Partiyê nebin. Aniha Dem Partî di nava mîsyonekî de ne du nava wezîfeyekî de ye. Ya me fehm kir temam yani rexnê we bila hebin lê ew qasa jî bêînsaf nebin yani. Yani ev kevneşopiya partiyên me yê Bakurê Kurdistanê û çil sale hene û li ber xwe didin. Tonkî şehîdên wan hene. Hevan no hinekî heqeten em hinekî ji hev re rêz bigirin, hev û difhem bikin. Siyaset wisa ye ya. Binêrin yani ji her kesî jî Selhedîn Demirtaş hêvî nekin yani. Selhedîn Demirtaş cuda bû. Cuda bû yani. Yani eger hûn li bendên ev Selhedîn Demirtaşekî nû derkeve dibe hûn hinekî pêncî salê din jî bisekinin. Hevan gelek spas dikim ji we re ji bo vê piştgiriya we. Heqeten Text One ev 10 abonment ew kiriye, diyarî kiriye mala te ava. Gelek spas dikim her hevan no hûn her hebin. Xatir ji we dixwazim ez çim xwe amade dikim ji bo bültena şevê tiştê xweş wê derkevin. Dem baş, silav rêz.